پشتی دو هفتهان جی امضاکردنا رکفتنا هرێما ئارام یا کو بریارە لە بەشێکێ ji Rojavayê Kurdistanê were damizrandin, roja çarşemê her du wezîrên derveyên Tirkiye û Amerîkayê li ser cîbicîkirina qonaxa yekem ji plana wê herêmê ji roja çarşemê ve dest pê bike li hevdû kir. Li gor daxuyaniyekê ji Wezareta Derve Tirkiye ku Wezîrê Derveyê Tirkiye Xulûsî Akar bi hevşanê xwe yê Emerîkî Mark Esper peywendiyeke telefûnî encam da. Di wê peywendiyê de Akar behsa nerîn û pêşbîniyên xwe derbarê herêma aram û tekezî li ser damizrandina wê di çarçoveya xişteya dem ya ku hatiye destnîşankirin bê ku dem wenda bibe kir. Li gor heman daxuyaniyê ku her du aliyan biryar dan ku li Enqereyê her du şandên leşkeriyên Amerîkî û Tirkî li hevdû bicivin, da ku qonaxa bê ji plana girêdayê ji damizrandina herêma aram li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj bikin. Tevî ku her du welat di heftê devaxê de ji sala 2019 gêştin rekeftinekê derbarê herêma aram ku yek ji bendên wê avakirina navenda operasyonên hevbeş li Tirkiyê her wiha vekirina korîdorekê ji bo vegera peneberên Sûriyê têra derbasî warên xwe bibin hatiye destnîşankirin. Lê tanha mîkanîzm û çawaniya damizrandina wê û aliyên ku tê de beşdar bibin nexuyane. Ji bilîwiyekê navê wê herêmê hîn nehatiye çespandin û binavkirina çend navan re wekû herêma Ewleh, Bêçek, Dijefrîn, Aram re derbas bûye. Di vê derbarê de yasana Zehra Ehmed ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê re ragihand ku diwarê yasayî de peyva herêma aram nefermiye û tu pênasîn jêra tune ye ji ber ku di her çar rekeftinên Cinêvê de yên ku sala 1949 de nehatiye. Her wiha di protokolên pişt re jî yên sala 1977 de nehatiye binavkirin. Bi tenê peyvên herêma pizîşkî, herêma Bêalî, herêma Bêçek hatiye bikar anîn. Navborî serbar kir ku herêma aram ta ku aram bibe divê bi biryareke navnetewî be û bi serpirêştiya pêkhateyên herêmê be. Derbarê vegera peneberên Sûriyê Ehmed da zanîn ku bicîkirina wan peneberan di herêmên Kurdî de dê bibe berdewamiyek ji cîbicîkirina guhartina demografiya ku Tirkiyê lê herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û dê armancên xwe lê herêma aram de jî pêk bîne. Li ser ezmûnên berê yên girêdayî bi herêma aram yasana Zehra Ehmed got tu carî ew herêm nebûye aram û bi komkujiyan bi dawî hatiye. Piraniya çavdêr û şopîner li ser wê yekê li hev dikin ku di vê herêma aram di bin serpirêştiya hêzên navdewletî de be. Her wiha rola pêkhateyên herêmê nexasim yên Kurdan tê de berçav waregirtin.